هەڤالنەوە ئیرۆ ڕۆژە شەمەیە وەم هاتنە بازارە قۆنیا دەبێژنە بڕە بازارە قەرچیە ئەمە ئیرۆژ خۆرە بگەرن و ئەف هەر شەمی وسە بازارە خۆ دەدێنن و تشت نیب ئەرزانینە و tiştên beredayî jî hene tiştên ku em bêjin ji destan yê duyemîn an jî tiştên diziyê hene ber li vir qereçî filan bêvan zafin û tiştekî ku ji te re hewce bê tu dikarî bifroşî an jî tu tê ji vir ji xwe re distînî an jî didê li vir em bêjin wek tiştekî te xirab bû tu dikarî benî tamîrê jî an jî li gor wê tiştê wî parçeyî ji xwe re bistînî em bêjin ji bo îkar xwebatê tu dikarî şekaleke xwe soleke xwe bikirî an jî cîlne xwe bikirî li vê de tu çi bixwaze heye em bêjin duçerx bisiklet hene û tiştên tamîrê hene tiştên duyemîn wek pêlîstok oyuncak filan bêvan jî hene û wek hûn dibînin bar hene û her skakê li gora tiştên bazarê cuda cûr bi cûr hene em îro ji we re bidinasin hûn jî dikarin ji xwe re mêzênin hinek jê ji kamerayê hez nakin ji ber vê yekê ez nikarim qenc kamerayê bidim kesan gelek caran ez didim jêr ji ber ku hinek jê pê nerehet dibin qederadî jinekî got divê ez xuya nekim ji ber ku mêrê min ez dibirim divê tu wir jê bibê min ew der jê bir û tiştên wisa canekên serên were niha jî em hatine serîkê metqaba got em ji xwe re bistînin va em ji xwe re digerin heke me dît em ji xwe re bistînin li derê ku cê metqaban tiştên wilo difroşin wek hirdevat filan bêvan hemûran em ê herin wa dira heta hûn dikarîbin li vir wek telefona wan nekirin ji ber ku telefon pîskirêkê derdixin an jî gelek jê ji wan yên diziyên hene an jî ku wekirî hûn nikarin wan kesa bibînin em na tiştekî bi tehlûkeyê ji we re bêjim hûn nekirin جارێک بەلاش دان ji bo îkar em hatine şekalekî ji bo birayê min em bistînin li vê derê şekal erzan bi rastî em bêjin sifrê wa
به 120 150 تی گوهرتن بدره نه 5 البيت جواستاند و گلک باشا باشا حبيب تخسيا Kaç para dayı bu? 60 lira da ayağınızı alıcısını 50 lira yaparım. 5 lira olmaz. 50 yap ya. Bursası yaparız ne yapar? Ne bakıyor? 60 lira. Yanımda 3 tane kaldı. 10 lira 15 lira kârıyla veriyorum. Şimdi 5 lira kârıyla veriyorum. 55 lira. مشکل خواه به دست خست و ام بره خود دیسا دادن بازاره هکه تشت ندی هدن امش خوره لی میزنی کورن ام تورش خوره لی بازاره بگرن نه افدر بازاره قونیه بکن گوتی افدر بیجن قراجه کفن نزی بوره هونی دکارن هرش خوره میزنن لبدر بسكليتين يدستان يدويبين انجي صدرج هنا الجور دكانا ارزان ترين هلبت وندكار خور الوان ميزين قالوا بازاري ولو درو دورا وهنا ام بيجن انقري هنا دورا سيكي الخونية البرهان اسطنبول جيز باورم چندك هنا وين الكجان دري دجن وچ بازار هنا هندكار جمرا بيجن انجي نريني وچنج بوي بازاران قالوا سيكي باشا نباشا جبوی ویدیوین حالا هندکارن ما پاره بکن جهوال هوگری خواجی پیشنهاد بکن تاکو ام به رمضان ببن بمین خیر و خوشینا دم باش